Ji Kurdan re. Ev Serok Barzanî ne serokê Kurdê Iraqê tenê bû, serokê çar parçe Kurd bû. Gelek saetê ji ber vî miletî ve ber vî evî ve. Ez dibêjim ti cara enaniyet li cem tune bû. Xwedî îtîbar dikir ew xanimê miletî Kurd bû. Îmana xwe biratiya Ereb û Kurdan hebû. Yanî heya şîarê partiya xwe dibû Demokratiye li Iraq ve tehdîd hukm zatî heqîqî li Kurdistana Iraq. Sê caran baweriya xwe bi şer tune bû. Bes ew nîzamê şofînî ê Sedam hîştî esîrî heya wî şerî bikin wî ew bikin. Wî dîktatoriyet ser re qebûl nake, ser miletê xwe qebûl nake. Yanî îro va ew semerê Kurdistana Iraqê Çêbî miletî dîsa semerê milet şoreşa Eylûlê dixwe ye. Mela Mistefayê Barzanî dîrokek e, şoreşek e. Bîranîna wî bîranîna azadî ye, bîranîna serketî ye, bîranîna dijî koletî ye. Em Encûmena Niştimanî Kurdî li Kobanî Pîkanî radibin her sal. Em vê rojê nidkin. Em wan çaxê ku em nidkin em şoreşa Berzanî nidkin. Em qiyem û exlaqên wî nidkin. Em soz didin em bimînin li ser ya Mele Mistefa Berezanî ser qiyemê wî, ser nidala wî î ser karê wî û em ehdekî didin em bimînin ser wê xetê, ser wê siyasetê.